Demê te bihîst ku li Rojavayê Kurdistanê ji nû ve şer dest pê bûye an demê ku te bihîst li Başûrê Kurdistanê şer dest pê bûye, wê çuxnê bê di dilî. Yê ku ji şer re amade ye bila dakeve meydanê şer û yê ku ji bo gotinê amade ye bila rabe dengê. Yê ku ji mêkirinê re dua re amade ye bila dest bi dua û mêkirinê di cih de bike. Kûk bê di dilî, bê tirs. Demê te bihîst kûk nesekine. Dest bi duayê xwe bike. Demê te bihîst kûk di dilî nebe, dakeve qadê şer. Demê te bihîst kûk netirse, rabe deng ke. Her yek xwe çi do dibînê, bila wê çanê bi karî xwe rabe. Yanê we ji ber ji we ji berpirsiyarnê Kurda jî bîstiyê ji we re dibêjin ku şer hîn bi dawî nebîye. Lê niha çîşkê dinya aram bîye. Çîşkê şer sikinîye lê heva nayê weteyê ku şer sikinî na. Şer carek din wê derkeve meydanê. Ji ber vê yekê wek berî vê dehrûnê derbas bîne 8 milyon Kurd li ser lingan li ser piyan sikinîn. Lê vê carê heger tiştekî wano dest pê bibe divê ku 18 milyon Kurd li ser lingan bisekinê û bê dudilî her yek karî ku di nav de ye di cih de pê rabe û dudilî nebe û qe netirse jî.